Selam aleykum, dema we xweş û pîroz û şahî û bextewar bin, hûn daîma di kêfê, di eşqê, di evîndariyê de bin, bedena we saxlem û rehet be, Xwedê we ji ded û keder û elema sitar û mihafize bike. We û aîle we û jin û zarokê we çiqat derd û musîbetê dinyayê hene Xwedê we bêpar bike ji wan Xwedê we mihafize bike, îşev şeva Leyletul Qedr, şeva bi qedrê. Şeva bi qîmet, şeva bi qedr. Guhdarên delal, gelî biraderan. Leyletul Qedr Qurana pîroz biryarê de sûrî wî heye ji hezar şevî bi xêrtir e ku dike 83 sal ji hezar mehî bi xêrtir e ku dike 83 sal. Erge ku îşev însanek leqay wê saeta ku Cubraîl wehî ji pêxemberê me re anî xwarê leqay wê şevê bê û dua bike dua wî meqbûl in û ew şev beramberê 83 sal ku tu îbadet bikî. Li ser vê Leyletul Qedrê guhdarên delal Hezinê Badikê helbestek derxistiye helbesteke wa şîrîn û bi kurdî li ser Leyletul Qedrê dibêje, Dixwazim her şevê ku pîroz werin derheqa wan de ez bi helbestekî, bi helbestî, bi şeirkî, bi kilamî ez bînme ziman û ez ji birayê xwe re, dost û hevala re rêkim. Hêvîdar im hûn ê jî jê memnûn bibin, hûn ê jê razî bibin. We jê hez kir mala we ava, we lê guhdarî kir mala we ava, we guhdarî nekir jî mala we ava. Herdem Xwedê Teala bextewariyê û rehm û şefeqetê bide we û têxe dilê we û jin û zarokê we. Helbesta ser Leyletul Qedrê jî ev e, ez ê bêjim. Îşev şeva Leyletul Qedr wê sax bikin Quran û zikir dîsa bû nesîbê me ya Reb şükür Çiqa şevek bi qîmet e Dîsa bû nesîbê me ya Reb şükür Çiqa şevek bi qîmet e. Quran îşev hate xware Şevek berekete way diyare Emelê te da hemê kare Çi şevekî bi rehmete Emelê te da hemê kare Çi şevekî bi rehmete. Ji 83 sala bi xêrtir e Şeva îşev ji her şevê bi qîmettir e Dua û xêrê tê da pir meqbûltir e Çi şevekî bi rûmet e Dua û xêrê tê da pir meqbûltir e Çi şevekî bi rûmet e. Xuda ji te re sed car şükür Îsal te em gihandin Leyletul Qedr Te derê efwa xwe li me vekir Çi şevekî bi şefqet e. Te derê efwa xwe li me vekir Çi şevekî bi şefqet e. Melekî şev hatin zemîn Dane ümmetê îşe mizgîn Daxistin xwarê Qur'ana mubîn Çi şevekî bi lezzet e. Daxistin xwarê Qur'ana mubîn Çi şevekî bi lezzet e. Gelî xwişka. Hun nebêjin çi ji me re ecem wê sal din were ji we re çi şevekî bi xizmet e ecem wê sal din were ji me re çi şevekî bi xizmet e. Xweda tu dê û bavê me hazir a, me xelas kî ji agir ezab û agir a. Qebra hezinê badikî rohnîkî bi lempa û çirayî me bidî xatirê Leyletul Qedr. Qebra hezîn rohnîkî bi lempa û çirayî me bidî xatirê Leyletul Qedr. Selam û hurmetê min ji hevala ji temaşevana ê ku guhdarî dikin. Qendîla we hemiya pîroz dikim, kesê ku li min guhdarî dike û ê nake, ê ji min hez dike û hez nake, dost û heval û neyara tev de. Şeva bi qedir, şeva pîroz, şeva bi rûmet, şeva bi şefqet, şeva bi lezet, şeva bi xizmet li we hemiya e pîroz dikim. Li we û aîle we û malbata we tev de. Hûn tev de bimînin xêr û xweşiyê de.